Abdulselam Şanlı, Rehber TV. Bi navê Xwedayê zarokên Xezzeyê. Belê, rojekî ji rojan eshabê Uxdûd hebû. Tev pûtperest bûn. Qiralê zalim ji bo meqam û mewkiya xwe saxlem bike, ji sihîrbazê xwe re gotibû ku xortekî bibîne, bila zekî û biaqil be, sîran hînî wî bike. Xortê zekî û biaqil di heyama ku ji daristanê derbas dibû di şikeftekê de îxtiyarekî tenê dît. Îxtiyar pê re eleqedar bû û di encamê de ew xortê hanê îman anî û bû ehlê tewhîdê. Wexta ku qiralê zalim vê yekê bihîst, xortê tewhîdî serî netewand, tek û tenê bû. Dîsa jî ji mirin û îmtihanên ku bi ser wî de dibariya re îsyan nekir. Her tim xwe spart Xwedayê Teala. Bi îmana ku di dil û sînga wî de bû, bi tena serê xwe li hember qiral û eskerên qiral, heta li hember welatekî disekinî. Wexta em li vê tabloyê meyze dikin, em vê yekê dibînin ku îman hebe, îmkan heye, cesaret heye, sebir heye, îtaeta ji Xweda re heye, berxwedan û mucadele heye, cîhad heye, teblîg heye. Belê, em vegerin ser hîkayeya Quranî. Qiral bi her awayî xwest ku ew ciwanê hanê ku dibe sebeba hîdayeta bi dehan bi sedan kesan bikuje. Lê çer kir vala derket. Herî dawîn ew xortê hanê aqil da qiralê zalim û got ku temamî însanan li cihekî kom bike, min jî bi darekî ve girê bide. Dada tîr û kemana xwe û wiha bêje. Bi navê Xwedayê xortê ku li hember min e. Piştî vê gotinê bi dengê bilind te got, Tîra xwe bavêje. Qiral wiha kir û tîr û li sînga bi îman ya wî xortîhanê ket. Xort şehîd bû. Ew gelê wî bajarî vê menzerê bi çavê xwe dîtin û tev îman bi Rebbê bi Xwedê ew xortîhanê anîn. Belê, gelek ders di vê hîkaya Quranî de heye, lê meriv dikare wê rojane bike û bîne ser meseleya Xezzeyê. Yek, Gelê Xezze îro di nava temamî welatên Îslamê de wek ew xortê tewhîdî tenê ye û ala Îslamê li dijî temamê qiral, serok, zalim û mustekbîran micadeleyê dike. Dido, me di qiseya Quranî de muşahede kir ku sîng û qelbê ku tije îman e tu carê xem nake. Belê, ji behrê hetanî çeman, ji keviran hetanî çiya û zinaran, ji asîmanan hetanî erd û xakên Xezzeyê tije îman e. Zarokên Xezzeyê bi êş û jan û birçîbûna ku dijîn, Dersa îmanê didin temamî dinyayê. Sê, Zalim û mustekbîrên cîhanî tev li hev top bûne û dixwazin ku xort, ciwan, pîrek û zarokên tewhîdî yên Xezzeyê ji holê rakin. Temamî bombe, muhîmat û sîlehên xwe bi ser Xezzeyê de barandine. Lê çi dikin wek eshabê Uxdûd vala derdikeve û nikarin ehlê Xezzeyê yên tewhîdî û bawermend ji holê rakin. Çar, Zarokên Xezzê wek ew xortê tewhîdî digel di îmtihanên herî mezin ku nayê tehemulkirin re derbas dibin jî dîsa serî natewînin û xwe spartine Xwedayê Teala. Her tim dibêjin ku em ji Xweda hatine û em ê dîsa vegerin cem wî. Hesbunallah we ni'mel wekîl. Pênc, A herî dawîn jî ev e ku wê rojeke Xezze bi temamî mustekbîran bide gotin ku bi navê Xwedayê zarokên Xezzeyê. Wê bi vê gotinê weke xortê tewhîdî temamî dinyayê bîne ser îmanê û wê bibe sebeb ku ala Îslamê li her derê dinyayê li ba bike. Wê rojekê helbet vê gotinê bi serokên welatên dinyayê bide gotin û wê bibe sebeba ser û bin kirina textên temamî zaliman, bi xisûs Siyonîstan, Emrîkayê û welatên Ewropayê. Bi hêviya azadî û serfiraziya xortên Xezzeyî û hatina roja ku serokên îşxalkeran bibêjin bi navê Xwedayê zarokên Xezzeyê.